Temaşevan û şopînerên hêja da ku bêtir li ser kar û xebata Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û astengiyên tên pêşiya wê ji dema ku hatiye ji Kongreyê Yekbûnê ve ta niha da ku bêtir li ser rawestin me mêvandariya mamosta Ebdulkerîm Mihemed Berpirsê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye niha tevlî bultena Rêbaz News dibe. Tu bi xêr hatî Rêbaz News mamosta Ebdulkerîm. Destpêkê de dixwazim vê pirsê bikim ev e heşt sal li ser Kongreyê Yekbûnê yê yekbûna çar partiyên yan hejmarek partiyên Rojavaya Kurdistanê li jêr navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbas dibin. Di van salên derbasbûyî de kar û xebata partî tu çawa dinirxînê? Belê saet xweş walla ewlo ez dixwazim bêjim ne çar partî bûn berî wa jî du partiyê dî jî bûn yanî ew belê hejmarek bûn ji du partiyê ku cida bûn bûn ji hizbê vegerane hizbê xwe û mecmuek kewadirê dî jî ji nav Partiya Wehdê ew jî hatin nav me û ev yekîtiya heme çêkir. Ew yekîtî jî di vê roja pîroz de yanî di her sê çar rojê pîroz de ku yekîtiya Kurda çêbûyî. Di wextekî de ev yekîtî hat ku hala cidabûnê di nav tevgera Kurdî de gelekî xurt bû. Te di meyzan ji hizbekî dibê do dibê so sê û zêdebûnek cidabûn çêdibê. Me di vî wextê ha de me karîbû berovajî wê cidabûnê em karin yekrêziya mela Kurdî çêkin, hizbekî xurt, hizbekî yanî çend çar hizbê sereke û çend baskê dî jî yê ku ji me cida bûyî em karibin yekîtiya xwe çêkin. Ew yekîtî teban di bin Riayeta cenabê Serok Berzanî de cihê spasî ye. Mewqifê Serok Berzanî herdem û herdem ji Kurdê Sûriyê re û ji her çar parçeyê Kurdistanê re herdem yekrêziya mala Kurdî dixwazê. Û di vê roja ha de jî ez pîrozbariyê dime kewadir û serkirdayê Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye ku karîbûn vî projê ha, projê netewî, projê yê rêbaza Berzanî çawa tesbît bikin, hizbekî bihêz û mezin ava bikin, ew hizb bibe cihê omîd û amalê xelkê li Kurdistana Sûrî. Ev ya herî giring bû di va heşt salê ha de me projekî wilo dabû ber çavê xwe. Baş e mamosta, di van salên derbasbûyî de ji Kongreyek bûne heta niha çi astengî, çi kelem li pêş kar û xebata we hebûn Rojavaya Kurdistanê? Belê, niha me behs kir. Avakirina vî hizbî teban bi alîkariya munadilê vî hizbî, serkirdayê vî hizbî, yanî layngirê me, dostê me, hevalê me, yanî daimê reîsî ji vê nara me got Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bû. Astengî hatî pêşiya me. Teban avakirina vî hizbî me gelek tişt dabûn pêşiya xwe. Yanî gelek karê yanî çawa em karibin karekî muesesatî bikin li Kurdistana Sûrî. Hala rêxistinî bê, elamî bê, nîqabî bê, hala tunduristî bê, hala civakî bê, hala leşkerî bê. Yanî avakirina leşkerekî li wê derê mana ew di îtarê digotî di vê yekîtiya ha dihate biryarkirin. Ev qa karê ha me dane ber çavê xwe. Taban wextê ev karê ha yanî dema em derbas bûn me got em ê karibin çawa vî karî pêş bixin. Em sadimîn bi gelek pirsgirêka. Pirsgirêkê mezin yanî ew şerê DAIŞ keta mentiqê de çi li Kurdistana Iraqê û çi li Kurdistana Sûrî. Belê. Yanî şerekî mezinê mezin bû hebûn û nebûna Kurda bû yanî. Dijminê qediya Kurdî erê bi navê misilmantiyê dûrî ji misilmanê bûn ev însanê ha anîn kirine di mentiqê de ji ber bi raya min yanî hedef jê qeda li ser Kurdistana Iraqê bê û ser Kurdistana Sûrî bê dereca yekê bi navê DAIŞ. Ya doyê nakokiyê cada kurdî yanî ne lavhatina kurda xwe bi xwe bi hevdû re ew bû sedemê ku ev ferq û cudayiya ku çêbûyî xortê me derketî ji derve yanî sînor hatine girtin bajarê Kurdistana Sûrî ji destê me derketin ketine destê Tirka de û va grûpê hena de yanî sede ev ev ya herî mezin bû ku me em pê sedimên me nikarîbûn karê xwe bi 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 şiklekî rewa em bine serî ev sedemê gelekî mezin bû. Lê sebr û tehmeliya hevalê me heta vê qonaxê jî cihê spasî ye û hê karê xwe dikin û berdewam li ser karê xwe. Baş e mamosta, yanî ta çi radeyê partî karîbû xizmeta doza Kurdî Rojavayê Kurdistanê bike di van çend salên derbasbûyî de, her wiha bi rola xwe ya siyasî di nav tevgera siyasî Kurdî de bike? Ez dibêjim yanî yanî wextê em bêjin heta çi radeyê, radeyê îro karê me di Encûmena Niştimanî Kurdî de barê herî mezin ser milê me ye. Ku me nehiştiye ev encûmen xirab bê ya ev encûmen ji xeta xwe ya netewî bikeve. Ev bêhtir barê mezin ser milê kewadirê encûmena Partiya me ya Demokratî Kurdistanê Sûrî ne û bi taybet ev kesê ku ehzab û serbixwe û û jin û îtîhadatê ku di hundirê meclisê de. Ev yek ji wan e. Ya duê em wek partî, wek encûmen di rêya encûmenê re em li her derî hazir in. Li Cinêfê bê, li danûstandinê bê, li guftûgoyê bê, li çi mehfelekî bê ino hedûra me em berevaniyê di ber projeyê netewî kurdî re dikin. Ku em karibin çilo yanî mafê kurdê xwe biçespên destûriya Swîde nû ye. Yanî ev hemû yanî hebûna me û û berxwedana em di ber karê netewî kurdî de dikin ez dibêjim ev ya yanî herî girîng û muhim e ku me karê xwe nerawestandiye, karê me berdewam e li ser asta duwelî û li ser yanî wed yanî herêmî jî yanî karê herêmî di mentiqê de jî Em wek partî di rêya encûmenê re wek partî jî yanî me karekî baş kiriye di nav dost û heval û layîngirê partiya xwe de em em mewcûd in, em hazir in li her cihekî ku pêwîstî hebe hevalê me hazir in û kewadirê me hazir in. Baş. Mamoste ji ber kar û xebata xwe Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji damezrandinê ve heta wek niha gelek Qelenekî buha daye. Ji di van çend salên derbasbûyî de em bêjin ji Kongreyê Yekbûnê ve yanî ji beriya wê jî mesele hejmarek endam û kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê PYD'ê ve binçavkirî ne. Gelo çarenivîsa hevalên we van xebatkaran ber bi kur ve çê? Geko ji ber yanî va kewadirê me yanî ev kewadirê me serkirda û kewadirê me heta werê qonaxa taliyê îlamî jî hatî girtin. Me wek partî wek encûmen gihandiye her derî yanî sebebê girtina wa û binçavkirina wa û nerevandina wan e. Yanî çi Amerîkan bê, çi Fransa bê, çi Emma Muttehîda bê bi name û dema ku em war dirûnin muqabeleyê me gihandiye ber destê wan e. Ne min berî niha min ji te re got Sedemê ino ev kar li bin guhê hevdû ket nakokiyê li ser cada kurdî li ser sahê heyî. Ev yek ji wan sedema ye. Ma girtina va hevala ji bo çi ye? Revandina va hevala ji bo çi ye? Ma ne ji bo erqelê ji vî ji vê partiya mezin re çêkin partîkî xwedî hêz û xwedî projekî netewî li ser axa Kurdistana Sûrî ava bûyî ev partî karibê xizmeta gelê xwe û miletê xwe bike. Cara yanî yanî Wed'ê ku va hevala em şikerekin û li kî de ye û berdewamiya kewadirê me û qiyada me û hevalê me li pey van e. Yanî ev herdu lîqayê talî jî çêbûye. Navbêna me û Amerîkan de jî ev mewdû'ê ha li ser tawlê li masê ye. Em bê dema ku em karibên levhatinekî kurdî çêkin, levhatinekî li ser vê axa Kurdistana Sûrî çêkin bi hacetê ku me nexatin hebin, bi hacetê ev kewadirê me yê kesê revandî û kewadirê me yê girtî derkevin werin mala xwe, bi hacetê ku rehetîk çêbê ji karê siyasî re. Dîtina taliya ya Mezlûm û Qiyada Encûmena Niştimanî Kurdî Serkirdayê wê ne jî eynê vê babetê ha munaqeşe bûye û me daxwaza va kiriye û ev kes divê derkevin werin mala xwe. Em karê xwe dikin, berdewamiya karê xwe dikin. Yanî ev girtina va kewadirê me û revandina va kewadirê me me naçilmisênê. Me zeîf nake, em ê berxwedanê bikin, ji ber heta ew derkevin ji hepsê û berxwedana karê xwe yê siyasî jî bikin, heta mafê Kurda di destûra Sûriya nû de biçe sibê. Ev ya ya gotî hedefê me yê sereke ye ku em karê xwe pê bikin. Baş e mamoste, dixwazim vê pirsê jî bikim. Yanî gelek hevalên partî dipirsin, sedem çi ne ku hetana kongreyê partî nehatiye lidarxistin? Her wiha her demek destnîşankirî heye Di demek nêzîk de ku kongrê partî were lidarxistin. Geko me bi hikayetî got ser mesela yanî bajarna ezîz ji me qut in. Îro Efrîn bajarekî ezîz û delal e, deman bê Tirk tê de ne û ev grûpê he tê de ne. Ne kes karê werê ne kes karê herê. Serê Kaniyê gelek girê spî Bajarê me yê ku ji destê me derketina, derketina va xorta hemû li Ewropa û li Tirka û li Kurdistana Iraqê. Ev yek sedemê ku em dûrî hevdû ketina, menaxatina baş nînin. Ez herim motemerekî, motemerekî ku bi hacetê rehetî hebê dikarê biryarna bi mêranî û cerî bidê. Biryarna ku bikevin di xizmeta Kurdistana Sûrî de. Ne xizmeta hizbê em bidixwazin, xizmeta Kurdistana Sûrî de. Ev yek ji va sedemê em ne ser hevdû ne. Yanî motemerekê ez ê ji derve bikim, kesên hene nikarin werin. Motemerekê di hundur de bikim, kesên nikarin herin. Ew motemerê mezin e ku raştî projekî netewî nikarê motemerê xwe, kongirê xwe li ser axa xwe çêkê. Biryara me ya civata me ya talî jî motemerekî em karibin. Di Kurdistana Sûriyê de çêkin li ser axa wê lê zirûfin peyda bin, menaxatin peyda bin, em karibin dumnê wan menaxata rehetî çêbin kesekî ku nikaribe newê mutemer nebe yanî ne maqûl ez mutemerekî çêkim û ehlê me yê Efrînê ne hazir bin, Serê Kaniyê û Girê Spî ne hazir bin. Ev yek ji wan e. Wekî di ber wê nare jî lîcanin teşkîl bûbûn ji bo karê xwe bikin mesela aliyatê mendûbînê mutemer ya nîzam daxilî minhac lîcan va lîcane teqrîben karê xwe wê wê hazir kirine gihaye ber qonaxa talî. Em li hêviya zirûfna ne, zirûfna saeta ku zirûfna baş hebin em mutemerê xwe bikin. Û gelek halatê halo çêbûne ehzab ne sereke û di mentiqê de û di gelek cihê halo dehê sala û 11 sal û 12 sal û 13 sala nik mutemerê xwe nekirine yê me nekirina mutemer ji ber zirûfa ye ne ji ber em jê baz din ya nakokî hene ya xilafat hene ya la semahallah wala hizb wê wê xirabê ne. Nekirina mutemer kongir heta vê saetê ji ber zirûfê ku îro em tê re derbas dibin hala ku em kurd tev de tê re derbas dibin. Yanî li gor nerîna te mamoste 2020 de kongir were li derxistin yan jî hûn nikarin destnîşan kin çi dema? 2020? Bibûre 22 yanî vê sala em tê de. Ha belê belê ha min got bîstê em derbas bûne deko. Ha belê. Kongrê me ev bê dema zirûfê baş peyda bin. Em bi hêvî ne yanî ev guhertinê di mentiqê de çêbûyî. Yanî tişta ku yanî di mentiqê de çêdibe Hidûra me li her derî wek partî, wek encûmen bi hacetê nûkirinê ye. Çi nûkirina Encûmena Niştimanî bê, çi nûkirina mutemer bê. Yanî mutemerê Kongrê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyê. Em bi hacetê wêne ne nûkirina ji bo biryarina sereke, biryarina li gor vî waqeya em tê de. Ji ber 2014 ne weke 2022 ye. Ez bi hîvî me ku zerfekî baş ser me de werê ev sal derbas nebe em karibin kongrekî bikin. Ew kongre bikeve Di cihê rehetiya sê milyon Kurd li Kurdistana Sûrî de, ne rehetiya em bêjin wela 40 50 hezar endamê min. Ew mutemer karibê rajê barê sê milyon Kurd Kurdistana Sûrî de em bi wê hêviyê inşallah em herin mutemerekî. Baş e mamoste dawiyê dixwazim vê pirsê bikim yanî bibûre peyam. Peyama te wekû berpirsê rêxistina giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha endamê Polîtbûroya PDKSê wekû serkirde ji bo heval, endam, kadirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di heşt saliya Kongreyê Yekbûnê de çi dixwaze ji wan re bêje kerem ke. Berî ez herim peyamê ez ê bêjim yanî ew de'm û musanede ku rastî quweta me ya herî mezin û hêza me ya mezin Piştîvaniya Serok Mesûd ya ku li pişt vî hizbî ye, wê hêz daye me, wê quwet daye me, wê hiştiye ku em heta niha jî berdewamiyê ser karê xwe bikin, madem îro daemekî halo mezin li pişt me ye. Peyama min ji heval û kewadir û serkirdayê me re, rastî dema yekîtiya vî hizbî çêbûyî gelek tirs li cem wek şexs çêbû, wek mesûliyet tenzîma am. Tirsa ino ev rengê ha hevdû negirin. Tirsa ku kengî mabe ino tecrîbe gelek di ehzaba de çêbûne, yekîtî çêkirina salek, do, sê ji hevdû cida bûne, xirabî çêbûye. Ez dibê ev sebr û tehmiliya va kewadira standî û standî û berdewam kirî heta weke niha kefîlê wê serkeftina vî meşrû'ê, ev meşrû'ê ku rahiştî projeyê netewî, rahiştî karekî kurdayetî. Ev sebr û tehmiliya wan e. Li ser erdê hêdî hêdî tersîx bû, yanî li pêşiya me xuya dike, îro ez dibînim heger nakokîke biçûçik hebe neya renga ye. Îhtîmal e di rengê ji nefsa rengekî di nabêna wan de nakokîke hebe. Îro ez dibêjim hezkirina di nabêna van rengê berê me yekîtî çêkirî, tu dimeyzêne êno berî berî niha ev nebû hezkirin wa zehf bûyî. Hezkirina di nav renga de kefîl e. Ez wê dibînim di nav me de. Ew hezkirina di nav hevalê me de û di nav van renga de çêbûyî hêdî hêdî me dikê yek hizb me divegerêne bal 57 dema ev partiya hate damezrandinê. Fehîviya min ji va kewadir û serkirdayê me ku em karibin bêhtî hêdî hêdî vê li ser erdê tersîx bikin di nav dost û hevalê xwe de em yek partî ne, em yek laş in, em yek reng in, Em yek rêbaz in, me teva raştiya projeyê netewî, sebr û tehmilî em ê gihin bigihin qonaxekî ku em karibin encamê wê biqedimînin ji miletê xwe re. Hûn her sax bin. Belê gelek spas Mamosta Ebdulkerîm Mihemed berpirsê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got mêvanê Rêbaz News bûy, hêviya serkeftinê ji kar û xebata partî re herdem dixwazin.